what they've learned. Elizabeth Lee, VOA News, Los Angeles. دەسەڵاتدارانی ئێران ئەکتەرێکی بەناوبانگی وڵات دەستگیر دەکەن. بۆچی ئەو کارکەرانەی بەشداریان لە دروستکردنی ستادیۆمەکانی قەتەردا کردووە ناتوانن یارییەکان ببینن؟ لە هەڵمەتێکدا دژی پێشێلکاری مافەکانی منداڵان، پایسکل سوارەکان لە ناو شەقامەکانی تۆکیۆدا بە جل و بەرگی سانتاوە دەسوڕێنەوە. ئەم کاتەتان شاد و خۆشاتنەوە کورد کۆنەشن لە دەنگی ئەمریکا لە واشنتن ئێستا حەوتی بەیانی ڕۆژی یەکشەمەیە من دەخیل شەمۆ لەگەڵ هاوکارم ساڵح دەمیجەر هیوای کاتێکی خۆشتان بۆ دەخوازین. سڵاڤ و رێز ئەم ژ ئێرانێ دەست پێ دکن. مەدیا ئێرانێ دۆه شەمیێ گۆت، بەرپرسێن ئێرانێ یەک ژ ناڤدارترین ئەکترێن وی وەڵاتی بە تاوانا بەلاڤکرنا درەوان دەربارەی خۆپێشاندانێن سەرانسەری ئێرانێ دە گرت. لە گۆری راپۆرا ئێرنایێ، ترانە عەلیدۆستی، ستێرکا فیلما خەڵاتگرا ئۆسکارێ یا bi navê Firoşkar hate girtin، hefteyekê piştî ku li ser Instagramê postek belav kiribû û hevxemiya xwe bi yekem kesê vê dawiyê hatibû sêderekirin re nîşan dabû. Êrnayê her wiha got ku çend kesên din ên navdarên Îranê jî ji aliyê saziya dadweriyê ve hatin xwestin. Ektera 38 salî di nivîsa xwe de wiha gotibû, Navê wî Muhsin Şekarî bû. Her rêxistineke navnetewî ye ku li vê xwînrijandinê temaşe dike û gava navêje, ew şerm e ji bo mirovahiyê. و لە ڕۆژی داکۆکیکردن لە مافی کارکردنی پەنابەرانی جیهاندا، سەرۆکی شارەوانی شاری ڕێنۆسای مەکسیکۆ نزیک سنوورەکانی ئەمریکا هۆشداری دەداتە کۆچبەران کە ڕوو نەکەنە ئەو شارە چونکە بەهۆی هەزاران کۆچبەری جاران و ئێستاش لەوێ ماون پڕ بۆتەوە. ئەو دەڵێت شارەکە توانای نیشتەجێکردنی زیاتری پەنابەران نییە یانیش توانای هاوکاری کردنی زیاتری ئەو پەنابەران نییە کە ڕوو دەکەنەوە دەیانەوێت ڕوو بکەنەوە ئەمریکا. Desthilatdarên Meksîk dibêjin bajarên sinûrî pir bûne ji koçberên ku divê derbazî sinûran bibin bo nava Amerîka. Berî du mahî hatina yasaya 42 ya serdemê Trump ya derkirina wan koçberên daxwaza penaberiyê li Amerîka dikin. Li Reynosa êdî neşên koçberan werbigrîn. Carlos Victor Benya Ortiz, şaredarê Reynosa ku bajareke li bakurê Meksîk nêzîk sinûrên wîlayeta Teksas, daxwaz ji penaberan dike ku nehêne wî bajarî. Me navendek nû ya koçberan ava kiriye. Me harîkarî dabîn kirine da ku alîkariya koçberên hatine bajarê bikin. Lê divêt em bêjin ku êdî me cih nemaye. Piştî derbaskirina heft welatan di mawê du heyvan de, li dawiyê ev koçberê Venzuelî gehişte vî bajarê sinûrî. Lêre li Meksîkayê wan gelek astengî dan pêşiya me. Nexasim me Venezueliyan. Tênagehin bo çi? Heke koçber li kolanan hebin, em dê wan bişînin cihekê din. Ji ber ku li vir, li Reynosa êdî îmkan, karmend, binesaziya me an jî çavkaniyên me nîne ku em bikarin wan biparêzîn. Penageh û navendên harîkariyan ditijîne û bi wan bi zehmet e ku cilûbergan û stargehan xwarinê bo hezaran koçberên ku li kolanan û li kempên demkiyên Reynosa dijîn peyda bikin. Ji ber vê yekê ez dixwazim hemû kesên ku li ser sinûrê Başûr in û dixwazin bêne Reynosyayê bila nehên. Ji ber ku pêşwaziya we nahêt kirin. Ne ji ber ku me nevêtin, lê ji ber ku gelek kes lêre hene êdî em nikarin alîkariyê bikin. Hidalgo dilê wî rehet bû dema ku zanî yasaya 42 dihête rawestandin. Bila biçin cihekê dî, ji ber ku lêre em nikarin wan werbigirin. Bo gelek koçberên ku bi hêvî ne, ew pêngavekê nêzîktirin ku biçine Amerîka. Ji bo raporta Victor Hugo Castello, hatîn mayî Dengê Amerîka. Di 18 ی کانوونە 1990 دا جڤاتا گشتیya Netewên Yekgirtî biryarek li ser peymana nêvnetewî taybet bi parastina mafên karkerên koçber û endamên malbatên wan pejirand lê li van salên dawî rapor derdikevin li ser pêşîliya wan mafan. Ji bo hinek zanyariyan em mêvandariya birêz Ciwan Yûsif dikin Serokê Komîteya Kurdî ya Mafên Mirovan li Ewropa û niha ji Swîsrayê bi me re ye. Kekê Ciwan gelekî spas bo demê we. Çend em dibînin û dibihîsin li van salên dawî ku mafên wan penaberan bi taybet mafên kar li yanî paş de vedigerin û xirab in, çend tê xirabtir jî dibe. Çima? Roj baş ser sera ser çava kek Dexîl. Yanî bi rastî divê em zanibin yanî ev krîza ku bi ser cîhanê de hat kêmkariya kar û korona û gelek tiştê wilo tadeka yekser li penabera kir û û astengiyên nû ji wana re dane xuya kirin. Ji ber xelkê va welata bi xwe nema gelekî karin kar bibînin yan jî kar bikin. Ev ji hêlekê ve. Ji hêla di duwa ve gelek tevlûhev kirin heye di nabeyna koçbera û di nabeyna penabera. Kesê penaber di bahweriya min de bêhtir ferzend li cem wana heye ji bo xatirê kar bibînin yan ji bo xatirê karibin jiyana xwe bi rengekî rehettir derbas bikin. Lê kesê koçber mixabin Qet ti mafê wan nîne ji bo kar û ne ti dewlet jî ne ti welat jî vî mafî didine wan e. Ev alozî tev dikevine nav hevdû de, ev astengî tev dikevine nav hevdû de ji bo xatirê koçber bi rastî bê neçar bimênin. Helbet em mesela ew krîzên aborîn ku niha li cîhanê heyî ketiye ser hemûyê jî em dibîjin ku mesela di demê ku mafê kar ji wan re nîne yan Delîveyên kar ji wan re gelkê kêm in. Taybet jî em dikarin behsê penaberên Sûrî bikin li Tirkiye kak Ciwan yanî li wir rewşa wan çawa ye? Yanî ez bawer dikim hinek ji wan fursetê kar hene lê rewşa aborî her xirab e. Rast e yanî belkî bêhtir cihê baştir ji bo koçberê Sûrî yan jî ji bo koçber in bêhtirê wana heta niha li Tirkî koçber in ne penaber in ji ber Tirkiye qebûl nekir ku bibine penaber gotin ku mêhvan in lê ew bi xwe dimênin koçber. Lê tenê di destpêkê de Tirkiye gelekî ferzend da koçbera ku kar bibînin. Nexasim ku bêhtirê wanayî ê ku çûne Tirkiye ji Helebê û Şamê û Idlib berê xwedî semyan bûn, xwedî mal bûn, xwedî kar bûn û ew karê xwe semyanê xwe birine Tirkiye û weke ku em zanin wextê ku yekî koçber diçê kê bi kar têne yan jî dişixulêne koçbera bi kar têne. Ji lewma koçbera kar didît li cem dîsa Sûriye li hundirwê Tirkiye. Çunku bi Lê di erzanî salê dawî de kirêk a bi erzanî bi kirêka erzan erzanî a. Lê te behsê wan kesa kirêka kir ku erzan. besê kak Ciwan te behsî babete girîng kir. Em zanin gelek carî koçber di nav koçberan de xelkê dewlemend hene xewlê ku xelk bûne ku karsaz bûne dewlemend bûne wextê diçin wan welata perê wan heye. Lê em behsê mafê kirîn û firotinê bikirin bi şêweyên fermî. Tu wêna tu çawa dibînî? Di van sala de çawa ye? Bi taybet jî li welatên wekî Iraqê, li wekî Tirkiye, Urdunê, Lubnan wan welata ku penaberên Sûrî û bi giştî penaberên cîhanê rû dikenê. Li Tirkiye weke destpêkê min got bêhtir baştirîn bû cih ji bo xatirê koçberê Sûrî destpêkê de. Lê tenê salê dawî de ew jî bûne weke Herêma Kurdistanê yan jî Iraqê weka Libnanê, Libnanê ê herê pîs in ji ber ti mafê wana nîne ne karê mafê kar yanî kar û ne mafê kirîn û firotinê û li Urdun jî yanî gelekî rewşa wana pîs e ji ber ew bi xwe kampa ku çêkirine di cihekî de gelekî xirab e bê av e bê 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 hemû kerezê jiyanî ye. Li Tirkiya, Tirkiya bi rengekî dî, bi şêwayekî dî dest bi raişte dest raişta destê penabera yan jî koçbera. Dest pê kir di destpêkê de weke min gotî xwedî semyan û xwedî mal û xwedî karê wilo kar kirin di hundirwê Tirkiya de û gelekî kêfa milet jî hat û kêfa hikûmetê hat. Lê piştî krîzê. Ev krîza aborî ku bi ser cîhanê tevî de hat û Tirkiye yek jê, ew kar temam bi rengekî çewt çû. Îro Tirk nema koçbera qebûl dikin, ne tenê hikûmet û opozîsyona Tirkî, sivîlê di hundirwê Tirkiye de jî nema vî va koçbera qebûl dikin. A di duwa bi xwe Tirkiye karê penaberiyê yan ji mafê penaberiyê neda koçber e. Ji lewma man di bin stara biryarê ku Tirk didin. Rokê dibêjin dibê dikarî hemû tiştî bikê, roja dî dibê na ne mafê te ye tu nikarî tiştekî bikirî û tiştekî bifiroşî. Û ew bi xwe pirsgirêkeka herî mezin e. Xwendin û tenduristî. A penaberan bi giştî em dikarin çawa behs bikin? Bi giştiya bi giştiya yani normal bi giştiya tenduristî astengiyê gelekî mezin re derbas dibe. Nexasim li Urdunê û Libnanê û heta radayekî li Herêma Kurdistana Iraqê ji ber karê aborî yanî ji ber rewşa aborî xwe di va her sê welatan de. Di Tirkiye de destpêkê de gelekî baş bû. Destpêkê de Penaber jî weka kesê Tirk karîbûn herna nexweşxana û karîbûn tedawî bikin û karîbûn hemû karê xwe bikin. Lê niha ew jî astengî gelek çêbûn li ser vê meselê. Ji bo mesela xwendinê û ew xwendin tiştekî gelekî gelekî sereke ye. Libnanê û Urdunê ji ber ereb in, bi erebî kesê ku çûne wê dirê ti alozî û ti astengiyê wilo mezin nînin. Lê li herêmê astengî çêbûn, destpêkê de bi erebî xwendin, ev hinda salekê gotin ku ne gerek hûn bi kurdî bixwênin, ji ber UN nema piştevaniyê dike ji dibîstanê ku bi erebî li wê dirê dibin. Li Tirkiya hinekî şeytanî tê de hebû, Sûrê efû ke yanî, ji ber tirka hinek medresê erebî vekirin, ê Sûriya lê bêhtir şert û mercê wê ne astengî ser wa çêkirin ji bo xelk herê bi tirkî bixwênê yan ji bo xatirê ferzenda wa bibînê ji bo herna unîversîtata herna camiata wana ji lewma ev penaber windayne di nabeyna bêhtirî zimanekî de û bêhtirî xalekê de astengiyê wan nabê. Gelkî spas Ciwan Yûsif Serokê Komîteya Kurdî ya Mafê Mirovên Mirovan yên li Ewropa ku niha ji Swîsrayê bi me re bû. Spas. Spas gelekî kek Dexîl. Spas. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ji bo vekirina çend projeyên ku bi dawî bûne roja şemiyê serdana bajarê Mêrdînê kir û li ser çend mijarên siyasî rawestiya. Di nav de jî cezayê zindakirina zindankirina Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglu. Ji bo zanyariyên bêhtir niha peyamnêra me li Amedê Xecîcan Farqîn bi me re ye. Dem baş Xecîcan, medya Tirkiyê serdana Erdogan di kîjan çarçowê de dixwîne? Belê, dem baş Salih. Taybet ew mijara ku te jî behs kir, cezakirina Îmamoglû ji ber ku cara yekê ye Serokkomarê Tirkiyeyê di derbarê vê dozê de, vê cezayê de tiştekî got. Lê ew bi awayekî nikayî li meselê dinêre û dibêje ku biryar biryara dadgehên me yên serbixwe ne û dibêje li gorî xala 138 a Destûra Bingehîn dadger û dozger serbixwe ne û Dema ku biryarekî ji van dadgehan derkete em pê nexweş bin jî em mecbûr in hurmet nîşan bidin û dibêje ku yanî ew mesela Ekrem Îmamoglû dixwazin bikişînin warekî siyasî û îdeolojîk ku dibê tu eleqa wî tune ye ku dibêje yanî Îmamoglû heqaretê li endamên dadger ên Lijneya Bilind YSK'ê kiriye ku ji wan re gotiye ehmeq in. Li ser vê yekê yanî dibêje heqaret e tenê Dibe ew maseya şeş alî dixwazin ji vê biryarê mexdûriyetekî derxin û li ser vê ya siyasetê bikin û bi lîstikên Bîzansê li ser pişta me siyaseta xwe bikin beriya hilbijartinê. Lê ew dixwaze bêje ku mehkeme serbixwe ne û. و wekî din jî ji xwe ev biryar ne biryara dawî ye, hê biryara îtirazê heye, wekî di destûra bingehîn heye, îşaret dike dibêje hê biryareke dayî û qet'î nehatiye dayîn û bes bela ku siyaseta wan ketiye tengasiyê vêya ji xwe re dixwazin li serê mexdûriyetekî, zimanekî mexdûriyetê çêkin beriya hilbijartinê firsetekî ketiye destê wan. Bi vî rengê dinirxîne. Baş e Xecî can. Helbet nîqaş ew rexneyî wî jî hebûn. Bibore ez axaftina te birim min dixwest ez vê bibêjim. Yanî niha Erdogan dema ku ji bo projeyên em bibêjin vekirina projeyan tê Mêrdînê wê derê behsa mijarên siyasî dike û di nav de jî eva ku tu dibêjî dibêjî ev destpêkirina helmeteke hilbijartinê ye ji aliyê Erdogan ve? Ev ya ew bi xwe jî dibêje di eslê xwe de ji ber ku ne doh yanî ji mehekî zêdetir e di eslê xwe de Recep Tayyîp Erdogan wekî namzedê serokkomariyê ê Komara Tifaq yan Tifaqa Komarî MHP û AKP'ê li meydana siyasetê dike ev demekî dirêj e hatibû Amedê jî û hatibû Rihayê jî û herî dawî hate Mêrdînê ku dibêje ez ê bajar bi bajar li 81 bajarên Tirkiyeyê ez ê bigerim Dibêje ku yanî heta niha belî ye prosa hilbijartinê hindik ma şeş meh ma lê hê jî Komara Milî a CHP û Îyî Partî wan ku maseya şeşalî ye dibê hê jî bi wêrekî namzedekî eşkere nekirin. Dibê ez li meydanê me bira kerem bikin namzedê xwe derxin pêşiya min û em li ser projeya behsa xizmetê xwe û xizmetê xwe yê 20 salî bikin. Ji ber ku dibe xizmeta wan tine ji xwe CHP jî weka partiyeke bermahiya hizra faşîstî bi nav kir do. Got ji ber ku tu polîtîkayekî wan tine, tu tiştekî wan tine, hesabê wan ên navxweyî hene. Îca rabûne li ser vê yekê li biryara Ekrem Îmamoğlu dixwazin bêjin ku ev ya mexdûriyet e lê eslê xwe de em di prosa hilbijartinê bira kerem bikin ev ya meydana hilbijartinê ye bira bi namzetê xwe derkevin em werin ber hevdu û biryara dawî jî miletê me bide. Lê bi rastî jî di rengê em dikarin bêjin kampeyna hilbijartinê de derbas dibe mîtîngên ku her Erdogan diçe wê derê û bi vî rengê jî ji xwe rexneyên xwe li opozisyonê dike. Berê Xecî can ez di her li Amedê di roja înê teqînek çêbû. Di vê derbarê de ez bawer im desthilatdaran helmetek yanî operasyoneke girtinê dest pê kiribûn. Agahiyên dawî di vê derbarê de çi ne? Belê bi rastî jî ev demekî dirêj bû, teqînên bi vî rengî çênedibû. Lê li ciyê ku servîsa mînîbusa polîsa derbas bû ew hêzên taybet ên polîsan li wê derê wesayîteke bombebarkirî hate teqandin ji dûr ve. Yanî du saet li ser vê teqînê derbas nebû ku heşt heb nê heb polîs birîndar bibûn. Du saet derbas nebû du kes hatin desteserkirin. Walî û Wezîrê Karê Navxwe vê yekê anîn ziman. Ji xwe Wezîrê Navxwe Suleyman Soylu heman rojê hate li cihê bûyerê jî daxuyaniyek da. Got ku ev ya van kesê ku hatine girtin ji deşta Licê hatine girtin û ev ya em texmîn dikin ku yanî li ser rêxistina PKK'ê ye lê eşkere negot. Yanî hê jî got lêkolînên me didomin ka cinsa bombayê çi ye û kî plan kiriye û behsa operasyoneke berfireh kir. Ji wê royê vir de ez dikarim bêjim ku ne tenê li Amedê di gelek bajarajan operasyon heye lê li Amedê 20 kes hatin girtin, desteserkirin ji malê xwe bi awayekî tund heta gelek îşkence li gelek kesa jî hatine. Di nava wan de hunermend jî hene, derhêner jî hene. Lê ez dikarim bêjim ku bi biryara nepen danîne ser dosê, evûkatên wan jî nizane ka ev çima hatine desteserkirin Belê lê bibûre dibêjin ku Xecî can eleqa wê û vê dema me operasyonê bi kêm hevdu e heye. Xecîcan Farxîn peyamnêra me li Belê. Amedê spas ji bo van zanyariyan. چەندین خانووی مەسیحییەکان لە شاری موسڵ و دەشتی نەینەوە لەلایەن تاک و گروپە چەکدارەکانەوە داگیرکراون و لە ترسی ئەو چەکدارانە مەسیحییەکانی ئەو شارە بێ هیوا بوونە لە گەڕانەوەیان بۆ سەر موڵک و سامانەکانیان. کاوە عومەر پەیامنێری دەنگی ئەمەریکا ئەم ڕاپۆرتەی ناردووە. Bêguman Mesîhiyên deşta Neynewa û li bajarê Mûsilê li serdemê çekdarên DAIŞ mal û milketên wan lê standin û derkirin. Lê ev diyarde dubare ser hilda û piştî azadkirina Mûsilê gelek xanû û parçe zevî û erdên çandinê ji bal partên siyasî ve ewên çekdar mîna Heşda Şe'bî destê xwe danaye ser û beşekê evan mulkan ji bal kesanên baladest ve hatine dagîrkirin. Ne bi tenê partên siyasî gendeliyê dikin di vî biyavî de, ji bal kesa ve ew ê şiyana tezwîra senedan hebî. Destê xwe danaye ser mulkên mesîhiyan û layenên siyasî gelek mulk dagîr kirîne û hindek mulk firotîne û parê wan xerc kiriye ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî. Vî babetî gişt xelkê Neynewan li ser agehdar in. Bêguman keysa dagîrkirina xanû û milkên mesîhiyan gehiştiye Bexda û Di nava perlemanî de gengeşe li ser hatiye kirin lê heta nûke bê encam bûye. Li perleman û lay hikûmet û ba بە کیتابی فەرمی داوامان کردیە هێزەکانی کە تێدانە ئەو دەست باڵای کە لەوێ مەوجودن قبوڵ ناکەن. Eve yek ji ewan jinên Kiristiyan e ku xelkê Mûsilê ye û niha mulkên wê hatine dagîrkirin û nikarîtin vegerîte ser mal û halên xwe. Min peywendî bi xwediyê mulkî kir û min gotê şuqeya min û pare û zêrên min tê de bûn, zêdebarî nav malê ye. Bersiva wî bo min ew bû, got, Carek din peywendiyê nekey, evî babetî neveke. Eger tu dê jiyana xwe ji dest dey. Min gotê dê skalayê tomar kem. Gotî hera tomar bike. Min skala li gelek cihan tomar kir lê çi kesan bersiva min neda û pîte min nekir. Keysa dagîrkirina mulkên mesîhiyan ne bi tenê li Mûsilê evê diyardê ser hildaye, belku li Bexda paytext jî çendîn keysên wesa hatîne tomarkirin û gehiştibû ewî radey destkarî li senedên xanoyan jî de hatbû kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Di derbarê malê Mesîhiyan li Mûsilê ku niha hêzên Heşda Şebî destê xwe dane ser pemnêrê me li Mûsilê Kawa Omer bi me re ye. Dem baş Kawa, xwediyên xaniyan dikarin çi gavên din bavêjin eger dadgeh mafên wan nedin wan? Dem baş Salih, dem baş bîner û bîserên Dengê Amerîka. Salih min divêt ez destpêkê amaje bi wê çendê bikem ku Mesîhî, mêjûya Mesîhiyan li Mûsilê û li tevaya parêzgeha Neynewa ew wesa diyar bîtin ku ew xwediyên vî bajarî ne ji ber ku bi tenê li aliyê rastê bajarê Mûsilê zêdetirî 35 kenîse û dêr lê hene. Beriya sala 2003 de zêdetirî 200 hezar malbatên Mesîhiyan li navenda bajarê Mûsilê û derdorên Mûsilê jiyan dikir. Lê niha bi tenê bi gorey wan data û amarên fermî ku berpirsê kenîse û dêrên Mûsilê ragihandiye, bi tenê bo heftê heta 75 xêzanan di nava bajarê Mûsilê de dijîn. Wate ev e baştirîn belge ye ku Mesîhiyan te'da lê hatiye kirin, gelek binpêkirina mafên wan hatiye kirin. Ez ê vegerime bersiva te ku Çi pê rabûn kirîne. Kiristiyanan evên xanû û milkên wan hatîne dagîrkirin gelek coran e. Xanû ne, parçe zevî ne, erdên çandinê ne, kargeh in, gelek milk in. Ev e li vêrê keys tomar kirîne li dadgehê. Lê wekû min amaje pê kirî di raportê de dadgeh kêmtir e ji ewan Hêzên çekdar ji wan partên siyasî yên çekdar ji ber ku ew di baladest in, her keyseka gehiştiye dadgehê hatiye girtin û û bi rêve neçûye. Belê Salih. Baş e Ekawa eger wa be wê demê ti rêxistinên navnetewî hene ku yanî aliyên navnetewî hene derveyê Iraqê ku ev karibin dengê xwe bigihîn wan karibin bi riyekî ji riyan Destêwerdanê bikin, yanî eger dadgeh desthilata dadgehê ji ya çekdara kêmtir be wê demê ew nikarin li nava Iraqê tiştekî bikin. Salih li sala 2021 de teyarê Sadrî lijnek pêk înabû bo wê yekê ku xanû, milk û emlakên Mesîhiya vegerînin li tevaya Iraqê. Li Bexda paytext dest pê kiribû. Lê cihê daxê ye ev hewla wan ya ji bal wê lijnê ve li ser negirt. Tenê kêmtir ji 50 xanoyan vegerandin. Ev e xalek. Xala duwê çalakvanên siyasî yên Mesîhiyan gelek hewlên cidî didin ku bi wê yekê dengê wan bigehîte rêkxirawên nîvdewletî, dengê wan bigehîte welatên zilhêz ku binpêkirina mafên Mesîhiyan ya berdewam e li Iraqê. Lê cihê daxê ye heta niho wek pêdivî ev keyse kar li ser nehatiye kirin. Belê Kawa Emer peyamnêrê me spas ji bo van zanyariyan. Cîgirê Wezîrê Berevaniyê Japonê Toshiro Ino ji rojnamevanan re li Tokyoyê got, Japonê protestoyeke tund nîşan da piştî ku Korya Bakur du mûşekên balistîk ber bi rojhilat ve avêtin. Ino got, Zîncîrekiryarên dijminahiyên Korya Bakur ku bi lez zêde dibin, aştî û ewlehiya Japonê û herêmê û civaka navnetewî dixe bin gefê û divê neyê erêkirin. Japonê bi riya balozxaneya me ya li Bêjînê di protestoyeke tund li dijî Korya Bakur nîşan da û bi tundî kiryarên wan şermezar kirin. Korya Bakur îsal hejmareke bêhempa ya taqîkirinên mûşekan pêk anî, di nav de jî mûşekeke balistîkî ya nav parzemînî, ICBM, ku dikare bigihêje axa sereke ya Amerîkayê tevî qedexe û cezayên navnetewî. Wezaretî Navxwe Îsraîl rageyand ke berebeyanî emro yekşema Îsraîl Selah Hemûrî parêzerî Frensî bi esl Felestînî derkird dûayê ewey ke li mangî Azarê destbeser kirabû. Hemûrî 37 sal be yasayekî muştumrawî da dagîr kirabû ke ڕاگیرابوو ببورن کە بە بە یاسایەک بە ناوی دەستبەسەرکردنی ئیداری ناسراوە و ڕێگا دەدات تاوانباران بۆ ماوەی شەش مانگ دەستبەسەر بکرێن. وەزارەتی ناوخۆی لە بەیاننامەیەکدا بڵاوی کردەوە کە بەرەبەیانی ئەمڕۆ حەموری دیپۆرت کرا بۆ فەرەنسا دوای ئاگادارکردنەوەی وەزیری ناوخۆی فەرەنسی حەموری کە لە ئیسرائیل گیرابوو لە کانوونی دووەمی 2011 لە چوارچێوەی ئاڵوگۆری زیندانییەکان لەگەڵ غەززەدا ئازاد کرا. Tunisiyan roja Şemiyê bi piranî hilbijartinên perlamana nû baykot kirin ku wê bi rastî tu desthilatê tu desthilat nebe piştî destserkirina desthilatê ji aliyê Serok Qeys Seîd ve li welatê ku cihê ji dayikbûna Buhara Erebî bû. Serokê Encûmena Hilbijartinan Farûq Bûasker got heta saet şeşê êvarî dema girtina sindoqan Tenê 8.8% ê tevahiya neh milyon hilbijêr deng dane. Ev beşdarbûna herî kêm e di her hilbijartinekê de ji dema şoreşa wî welatî ve. Partiyên opozisyonê hilbijartin baykot kirin û got ew beşeke ji kudetayekê li dijî tekane demokrasiya ku Ji serhildanên 2011 ve li seranserî herêmê derketiye holê. Pêşbîne encamên seretayî roja duşemê diyar bibin. لە هەرێمی کوردستان عێراق چاوەڕوان دەکرێت ژمارەیەک لە سزادراوانی بادینان ئازاد بکرێن کە ماوەی زیندانیکردنیان و سزاکانیان بەرەو کۆتایی دێتن. نزیکەی دوو ساڵە کە دەسەڵاتدارانی هەرێم ژمارەیەک چالاکوان بادینان دەستگیریان کرد بە تۆمەتی کار بۆ ناوەندی بیانی یانش کار دژی حکومەت. پارێزەرێکی ئەو سزادراوانە لێدوانی داوە ئەحمەد زێباری کە پەیامی دەنگی ئەمریکا ستا لەگەڵمانە. ئەحمەد ئەم کاتەت با ئەم کاتەت باش داوین زانیاری چیە لات؟ زۆر سپاس دەخیل دوای ئەوەی کە پێنج لە چالاکانی شیلادزێ لە هەفتەی ڕابردوو ئازاد کران چاوەڕوان دەکرێت شازدەی مانگی سێ چوار لە چالاکان و ڕۆژنامەنووسانی تری بادینان کە لە چاکسازی هەولێر بەناوەکانی گۆدار محەممەد ئەمین هاریوان عیسا و شوان سعید و ئەیاز کەرەم ئەم چوار چالاک و ڕۆژنامەنووسەش ئازاد بکرێن و شێروان شێروانیش مانگی شەش ئازاد بکرێتن ینی وردەکاری زیاتر لە لێدوانی بەشدار حەسەن کە وەک سەرۆکی تیمی پارێزەرانی سزادراوانی بادینان ناسێنراوە وردەکاری زیاتر لە لێدوانەکەی ئەودایە باسی ڕەوشی چاکسازی دەکات و هەروەها باسی وردەکاری زیاتر لەسەر ماوەی تەواوبوون و کاتی تەواوبوونی زیندانیان دەکاتن هەروەها لەو لێدوانەی دادەخی لەمەوێ ئەوە باس بکەم باسی دوو لە چاڵاکانی تری بادینان دەکات بە ناوی قارەمان شوکری و ماڵە نەزیر کاماش بۆ ماوەی حەوت ساڵ زیندانی کراون تێدا داواکاریەکیش ئاراستەی سەرۆکی هەرێمی کوردستانی چبان بارزانی دەکات پێکەوە با بینەرین. ئێستا بەنسبەت شێروان شێروانی تەقریبەن دوو ساڵ و نیوە وا لە زیندانە لە بۆ مانگی شەش ئازاد دەکرێتن ئەوانی دیکەش کەمتر لە دوو ساڵ و نیوە لە زیندانن هەموان لە مانگی لە حەملەکە حەملەی هەڵمەتی دەستگیرکردنی ڕۆژنامەنووسان و چالاکوانانی بادینان زیاتر لە مانگی نۆ دەست پێکرد ساڵی 2020 ئیتر تا مانگی دە ئەوان هەموو دەستگیر کران بەڵام لە بۆ شازدەی سێ وەکو باسم کرد چوار لەوانە ئازاد دەکرێن شێروانیش دەکەوێتە مانگی شەش. ڕەوشی تەندروستیان ئێستا حالیەن بە شێوەیەکی گشتی باشە وەکو تەندروستی بەڵام. ئەگەر فکر تەمەشا بکەین هەموو چی چاکسازیەکانی هەرێمی کوردستان ڕەوشی تەندروستیان بەڕاستی لە وەزعی نالەباردان لەبەر ئەوی قاعەکانیان گچکەیە شوێنیان نییە و ئەمە چەند جارە داوامان کردیە لە کۆنگرە ڕۆژنامەنووسەکان وەروە لە دی بینین تایبەت لەگە بەڕێز سەرۆکی پەرلەمان داوامان کردی کە لێبوردنێکی گشتی دەربچی لەبەرئەوەی خەڵکێکی زۆری بێتاوان هەیە لەو زیندانانە هەیە بۆی هەم قاعەکان تۆزێک چۆل ببن هەمیش خەڵکێکی زۆر مستەفید ببی ئەوانەی کە لەسەر شتی زۆر بەسیت حکمی زۆر دراینە یان لەسەر بنەمای مخبر سڕی کە لە هەموو عێراق مخبر سڕی نەماوە هیچ کەسێک نییە حکم بکرێت لە عێراق بە ڕاپۆرتی مخبر سڕی. پەیوەند بە کیسی شێروان شێروانی کە ئەو پارێزەرە باسیش دەکاتن بیستومانە کە هەندێک تۆمەتی تر ئاراستەی ئەو کراوە یعنی ئێمە ڕاستە و ئەو تۆمەتانە چین ئەگەر ڕاست بن. بەڵێ دەخیل دوو لە تۆمەتەکان دەگوترێت ئاراستەی شێروان شێروانی و ئەیاس کەرەم کراون تۆمەتەکان بریتین لەوەی کە شێروان شێروانی و ئەیاس کەرم لە بریتی سزادراوەکەی دوو سزادراو گۆهدار محەممەد ئەمین و شەبان بەڕۆشتی کە ماوەیەک لە قای ئەوان نەبوون لە بریتی ئەوان پەنجەمۆریان کردووە سەبارەت بە دوو داواکاری یەکێک لەو داواکاریانی ئەو سزادراوانە ئەوە بوو کە داوایان لە دادگای کەسنەزان کردووە ئیفراج شەرتی ئازادکردنی مەرجدار بیانگرێتەوە. داواکارییەکی تریش ئەوە بوو کە داوایان کردبوو بۆ گوازرنەوە بۆ چاکسازی سلێمانی. بۆیە ئەمە شێروان شێروانی و دەگوترێت شێروان شێروانی و ئایاز کەرم لەبری ئەم دوو کەسەی تر پەنجەمۆریان کردووە. ئەمەش بەپێی یاسا تەزویرە، تەزویریش حوکمەکەی لە پێنج ساڵەوە دەست پێ دەکات بۆ 15 ساڵ، بەڵام ئەمانە لە مەرحەلەی تەحقیقدان و لێکۆڵینەوەی وردی لەبارەیەوە دەکرێتن. هەروەها باسی تۆمەتێکی تریش دەکرێت کە ئاراستەی ئایاز کەرەم کراوە، تۆمارێکی دەنگی بڵاو کردووەتەوە ئاراستەی دەرەوەی چاکسازیەکە کردووە، خەڵکی دەرەوەی چاکسازیەکە باسی وردەکاری چاکسازی و باسی گواستنەوەی شێروان شێروانی بۆ هۆڵێکی تری کردووە. باسی تۆمەتێکی تریش دەکرێت، بەڵام ئەمانە هێشتا پشتڕاست نەکراونەتەوە کە شێروان شێروانی هەڕەشەی لە یەکێک کەسێکی تر کردووە. ئەمانە هێشتا لە مەرحەلەی تەحقیقن، ئەگەر پشتڕاست بکرێنەوە لێکۆڵینەوەکان و مادەی تەزویر ئەمە وەک ئاماژەم پێکرد لە پێنج ساڵەوە تا 15 ساڵ دەست پێ دەکات. بەڵێ. زۆر بە کورتی داواکاری کەسوکاریان چییە؟ کەسوکاریان داوا دەکەن کە لەو ماوەی ئەو چوار سزا دراوە ماوەکانیان تەواو بێ ئازاد بکرێن، هەروەها شێروان شێروانیش بە هەمان شێوە کە ماوەکەی تەواو بێ ئازاد بکرێن، چونکە ئەمە بەپێی ئەو فەرمانەی پێشووی سەرۆکی هەرێمی کوردستان کە سزاکەیان سووک کرا، شێروان شێروانی 50 لە سەدی سزاکەی سووک کرا و ئەو چوار سزادراوەی تریش 60 لە سەدی سزاکەیان سووک کرا لە کاتی خۆیدا ئازاد بکرێن و تۆمەتەکانی تر کە ئاراستەیان کراوە دەگوترێت وەک پارێزەرانی دەڵێن ئەمانە کاری لەسەر نەکرێتن و ئازاد بکرێن و داوا دەکرێت کە مامەڵەیەکی باشتر لەگەڵ ئەم سزا دراوانە بکرێت. داوا لە وەزارەتی کار و کاروباری کۆمەڵایەتی دەکرێت کە مامەڵەیەکی باشتر لەگەڵ ئەم سزا دراوانە بکرێت لە کاتی خۆیدا ئازاد بکرێن. بەڵێ دەخێت. کاتمان نەما. زۆر سوپاس ئەحمەد زێباری پەیامی دەنگی ئەمەریکا لە هەولێر ڕاستەوخۆ لەگەڵمان بوو. ئیلان ماسک کە پێش ماوەیەکش دەوڵەمەندترین کەسی جیهان بوو، ساڵێکی پڕ لە ڕووداوی گەورە و گرنگ بەسەریدا برد. لە کۆتایی ساڵی 2022 کڕینی تویتەر بوو بە بڕی 44 ملیار دۆلار لە هەوڵێکدا بۆ دەستبەسەرداگرتنی تەواوی ئەو کەمپانییە. چەند لە کارمەند و بەڕێوبەری تویتەر دەرکران و چەندێکیشیان دەستیان لە کار کشاندەوە. ئێستاش چارەنووسی تویتەر دەخاتە ژێر بەرپرسیارییەوە. ساڵی نوێ سەرەتای نوێیە بۆ ئێلۆن ماسک. بیرۆکەی نوێی بۆ تویتەر لە ساڵی 2023 دا هەیە. ئەو ملیاردێرەی تەکنەلۆژیا لە مانگی دە دا کاتێک دەستی بەسەر تویتەردا گرت، دۆڵی سیلیکۆنی هەژاند. دوای دەرکردنی بە کۆمەڵ و گۆڕانکاری کتوپڕی سیاسەت و گەڕاندنەوەی بەکارهێنەرانی مشتومڕ لەسەر، زۆر کەس پرسیار دەکەن کە ئەگەری هەیە چی لە داهاتوودا ڕووبدات. ئەوەی لە ئیستادا دەیبینین پرسیارێکی قووڵە لەوەی کە ئەرک و ئەرکی توێتەر چییە؟ ئەم رێکخراوەیە کە گوتاری گشتی بە شیوازی نوێ و زیندوو چالاک کردووە لە سەرانسەری جیهاندا، ئایا ئەوە بەردەوام دەبێت و بە چ فۆرمێک؟ کەواتە ئەم براندە لێرەدا بۆ ئەوەی ئێستا چی بکات؟ ماسک دەڵێت تویتەرەکەی ماڵێکە بۆ ئازادی قسەکردن. بەڵام چەند ئەکاونتێکی ڕاگرت کە زانیارییە بەردەستەکانی گشتی بەکاردەهێنن بۆ بەدواداچوونی جوڵەی فڕۆکە تایبەتەکەی. چەند ڕۆژنامەنووسێک کە ئەو چیرۆکەیان ڕۆماڵ کردبوو، ئەکاونتەکانی تویتەریشیان ڕاگیرا. ماسک بانگەشەی ئەوە دەکات کە ئەو ئەکاونتانە سەلامەتی کەسایەتیەکەی دەخەنە مەترسییەوە، بەڵام پلاتفۆرمەکەی بەردەوامە لە ڕێگەدان بەو پۆستانەی کە هەڕەشە لە سەلامەتی کەسانی دیکە دەکەن، لەگەڵ سەرنجی کۆمەڵەی دژە ناوزڕاندن کە ئاماژەی بەوە کردووە هەم زیادبوونی ناوەڕۆکی دژە جوولەکە لە پلاتفۆرمەکەدا و هەم کەمبوونەوەی مامناوەندی پۆستەکانی دژە جوولەکە. ئەم وشانەی کەمتر ڕێکخراو لە تویتەر ڕەنگە قازانجکردنی سەختتر بێت چونکە ڕیکلامکەرانی سەرەکی زیاتر خەرجکردنەکانیان لە ماڵپەڕەکەدا ڕادەگرن. ئەو ساتەی کە تویتەر لە کاردایە لە ڕوانگەی ڕێکلامکەرێکەوە ئەوەیە کە مەترسی گەورە هەیە لە بریاردان بۆ بەردەوامبوون لە ڕێکلامکردن لەوێ. لەگەڵ دابەزینی فرۆشتنی ڕیکلامەکان، تویتەر دەبێت ڕێگەی نوێ بدۆزێتەوە بۆ دروستکردنی پارە. ئەگەر بتەوێت پلاتفۆرمێکی کراوەت هەبێت کە چاودێری نەکرێت، ئەوا دەبێت سەرچاوەیەکی داهاتی نوێ بدۆزیتەوە، بۆنموونە پارە لە بەکارهێنەران وەربگریت یان ڕێگەی تر بدۆزێتەوە بۆ دروستکردنی بەها بۆ بەکارهێنەران کە دەتوانێت پارە دروستکات، بۆنموونە لە ڕێگەی پارەپێدانی داراییەوە. بەڵام دەبێت پشت بە پارەدانی بەکارهێنەران ببەستیت نەک پارەدان لەلایەن ئەوانەی ڕێکلام دەکەن. بەڵام چەند بەکارهێنەر ماونەتەوە؟ لە مانگی حەوتدا تویتەر ڕایگەیاند 237 ملیۆن بەکارهێنەری چالاکی ڕۆژانە هەبووە، کە 80 لە سەدیان لە دەرەوەی ئەمریکا بوون. تویتەر لە پلەی پانزەهەمیندایە لە بەکارهێنانی لە نێوان سۆشیال میدیاکاندا، لەگەڵ 436 ملیۆن بەکارهێنەری چالاک مانگانە بە بەراورد بە دوو پۆینت نۆ ملیار بەکارهێنەری فەیسبووک، ئەمە بەپێی کۆمپانیای ستاتیستای توێژینەوەی بازاڕ. هەندێک لە شرۆڤەکاران دەڵێن گۆڕانکارییەکانی ماسک ئەو بازدانانەیە کە تویتەر پێویستی پێیەتی. ئەمە کۆمپانیایەکە خاوبۆتەوە لە گەشەپێدانی بەکارهێنەری نوێ و خاوبووە لە پەرەپێدانی سەرچاوەی داهاتی نوێ و لە بەدواداچوونی بازاڕی نوێ بۆ داهاتوو خاوبووە. ئەگەر لەسەر ئەو ڕێگایە بەردەوام بیت، نیزک لە دڵنیاییەوە کە بازرگانییەکە لە دابەزینێکی بەردەوامدایە. ئایا ماسک دەتوانێت سەرکەوتنەکانی لە دامەزراوەکانی تردا دووبارە بکاتەوە؟ ئەوەی دەیبینین پێویست بە ماسکەوە و چۆنیەتی بەڕێوەبردن و خاوەندارێتی تویتەر دەکات جیاواز نییە لەگەڵ چۆنیەتی بەڕێوەبردنی سپەیس ئێکس و تێسلا و کاردایەکانی دیکەی، بەو پێیەی کە شێوازێکی بەڕێوەبردنی زۆر شەڕانگێز و سەرکێشانەی هەیە. بە دڵنیایەوە فشارێکی زۆر دەخاتە سەر خەڵک و جۆرێکی دیاریکراوی کەس هەیە کە دەتوانێت مامەڵە لەگەڵ کارکردن لەو کۆمپانییەدا بکات، بەڵام ڕوونە کە لە کۆمپانییەکانی پێشوودا ماسک زۆر شتی سەرسوڕهێنەری بەدەستهێناوە کە بیر لەوە نەدەکرایەوە بتوانرێت بکرێت و دەبێت بزانین ئایا ئەوە لە تویتەردا ڕوودەدات یان نا. ماسک بەردەوامە لە کەمکردنەوەی تێچوونەکان لەگەڵ چوونە ساڵی نوێدا. ڕۆژنامەی نیویۆرک تایمز بڵاویکردەوە، تویتەر پێدانی کرێی ئۆفیسەکانی وەستاندووە و بیر لە بڕینی مۆڵەتەکانی کرێکارانی دەرکراو دەکاتەوە. ئێستاش هێرۆ زەنگەنە لە هەواڵە وەرزشیەکان و یاریەکانی فوتبۆلی مۆندیالی قەتەر ئاگادارمان دەکاتن. سڵاو ئەم کاتەتان شاد بەخێربێنەوە بۆ بڕگەی جامی جیهانی تۆپی پێ لە قەتەر دواجار گەیشتینە ئەو ڕۆژەی کە مانگێکە چاوەڕوانمان دەکرد ئەوەش یاری کۆتایی ئەمڕۆ یاری کۆتایی جامی جیهانی ساڵی 2022 ی قەتەرە لە نێوان تیمەکانی ئەرژەنتین و فەڕەنسا بەڕێوەدەچێت هەر یەک لەم تیمانە خاوەنی دوو جامی جیهانین ئەرژەنتین لە ساڵی 1978 و 1986 بووە بە پاڵەوانی جامی جیهانی و فەڕەنساش لە ساڵی 1998 و 2018. ئەرژەنتین سێ جار لە فاینەڵ بووە بەڵام جامەکەی بەدەست نەهێناوە و فەڕەنسا تەنها یەک جار لە فاینەڵ بووە و بێ ئەوەی جامەکە بەدەست بهێنێت. جا با بزانین بۆ ئەم یارییە کە ئەمڕۆ شەممە لە ستادیۆمی لوسیل بەڕێوە دەچێت کامیان دەیبەنەوە؟ ئەوەی دەزانین ئەوەیە هەوادارانی ئەرژەنتین هیوایەکی زۆریان لەسەر ئەزموونی مێسی هەڵچنیوە. جێرسییەکی زەبەلاحی ژمارە دەی لینۆل مێسی ڕۆژی شەممە بە مۆنۆمێنتی ئاڵای نیشتیمانی گرنگ لە ناوەندی شاری ڕۆزایرۆ کە شوێنی لەدایکبوونی مێسییە هەڵواسرابوو، خەڵکی بە پەرۆشەوە چاوەڕوانی یارییەکانی ئەمڕۆ دەکەن. ئەم جۆش و خرۆشە لە تەواوی ئەرژەنتینا بەدی دەکرێت، بەڵام بەتایبەتی لە شاری مێسی، خەڵکی هیوادارن بتوانێت یەکێک لە جامە سەرەکییەکانی تۆپی پێ تۆمار بکات بۆ وڵاتەکەی. کڕواتیا بوو بە سێهەمی جامی جیهانی تۆپی پێی ساڵی 2022 پاش ئەوەی توانی بە دوو گۆڵ بەرامبەر بە یەک گۆڵ لە مەغرب بباتەوە. زۆرێک لە چاودێرانی تۆپی پێ پێیانوابوو مەغرب بتوانێت بگاتە یاری کۆتایی، بەڵام لە یاریەکەی چارەکە کۆتایی فەڕەنسا توانی لە مەغرب بباتەوە و بگاتە یاری کۆتایی. لەگەڵ ئەوەی کە مەغرب بە کرواتیا دۆڕا و نەیانتوانی ببن بە سێهەمی ئەم جامی جیهانییە، بەڵام هەوادارانی ئەم هەڵبژاردەیە لە پاش یاریەکە لە بەردەم ستادیۆمی نێونەتەوەیی خەلیفە خۆشحاڵیان دەربڕی. هەوادارانی مەغریب دەڵێن خۆشحاڵ بوون بۆ ئەو ئاستەی کە مەغرب بە گشتی لە مۆندیالەکەدا نیشانی دا. دەڵێن ئەوان ڕێزیان بۆ هەوادارانی تۆپی پێ لە جیهانی عەرەب و ئافریکا زیاد کردووە. هەوادارانی کرواتیاش لە بەردەم هەمان ستادیۆم خۆشحاڵی خۆیان دەربڕی بۆ سەرکەوتنی تیمەکەیان کە لە ساڵی 2018 دووهەمی مۆندیالەکە بوو. ئازیزان ئێستاش دەچینە لای کاک دانا حەمەکەریم ناوبژیوانی نیشتیمانی لە بەلجیکا بۆ زیاتر شیکردنەوەی یاریەکانی ئەمڕۆ و هەروەها تەواوی مۆندیالەکە. کاک دانا سڵاوت لێبێت. سڵاو هێرۆ خان سڵاو کاک دانا هەروەکو ئاماژەم پێکرد دواجار گەیشتینە ئەو ڕۆژەی کە مانگێکە چاوەڕوانی دەکەین دەمەوێت لە ئێستا بە گشتی باسێکی مۆندیالەکەمان بۆ بکەی بە گشتی ئەم مۆندیالە چۆن بەڕێوە چوو؟ بەڵێ هێرۆ خان هەر وەکو ئەبینین ئەم وەکو بەڕێزت ئیشارەت پێیا جار فەڕەنسا و ئەرجەنتین گەشتنە یاری کۆتایی پاڵەوانێتیەکە کە هەر وەکو باسمان کرد وەکو بەڕێزت ئیشارەت پێ ئەم دوو هەڵبژاردەیە هەردووان لە کۆمەڵەکانە لە سەرەتای مۆندیال یەکی یەک یاریان دۆڕان هەردووکیان بەرامبەر دوو تیپی هەڵبژاردەی عەرەبی بوو کە ئەرجەنتین بەرامبەر سعودیە دۆڕا و فەڕەنسا بەرامبەر تونس، بەڵام ئەوە هیچ کارێکی نەبوو لەسەر ئەوەی کە هەردوو تیپەکە بە یەکەمی لە گروپەکەیان سەرکەون و ئەوەی بۆ من جێگەی سەرنجە ڕاستیەکەی هێرۆخان ئەم دوو هەڵبژاردەیە هەردووکیان هێرشبەرەکانیان زۆر بەهێزە کە ئەگەر سەیر بکەی فەڕەنسا سیانزە گۆڵ تۆمار کردووە بەو چەند یاریەی کە ئەنجامی دا و پێنج گۆڵی لێکراوە. ئەرجەنتینیش دوانزە تۆمار کردووە و پێنج گۆڵی لێکراوە واتە لە ئاستی بەریا تەقریب خوویەکەن. ئەم ئەوەی بۆ من جێگەی سەرنجە وەکو ناوبژیوانێک لەم پاڵەوانێتیە هێرۆ خان کە زۆر زۆر جێگای دڵخۆشی بوونی ها یەک کارتی سووری دیرەکتە مباشر هەبوو لە ناو یاریەکان ئەویش کە گۆڵچێکەی وەری گرت لە یاریەکەیان و پیشانی ئەیات کە بوونی تەکنۆلۆجیا و بوونی سیستەمی ڤار و بوونی ئەو هەموو کامێرا و دێریە توانیوێتی بەشێکی زۆر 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 باش بەڵێ کاک دانا هەر هاتمە سەر ئەو بابەتە دەمەوێت هەندێک باسی line technology مان بۆ بکەی ئەو با بڵێین ئەو تایبەتمەندیەی کە لەم مۆندیالەدا بۆ یەکەم جار بەکار هات ئەمە چەندێک توانی ئاستی ناوبژیوانی و ئاستی یاریەکان بەرز بکاتەوە. بەڵێ بەنیان هێرۆ خان هەر وەکو جەنابت ئەزانیت سیستەمی ڤار لە 2018 یەکەم جار خزمەتێکی زۆر باشی کرد بەڵام لەم پاڵاوتێ تازەی ئەم بڵێن لە دوا پانێتی مۆندیال سیستەمی line technology هاتە کایەوە line technology زیاتر هەراری یادەری ناوبژیوانان ئەکات ئەوەی کە تۆپەکان مەسەلەن کاتێک کە ئۆفساید بێت ئەگەر بگەڕێنەوە بۆ یاری یەکەمی ئەرجەنتین بەرامبەر سعودیە لە 20 دەقەی یەکەما سێ گۆڵیان ئەکرد بەڵام دوو گۆڵیان ئیلغا کرایەوە بە سیستەمی نوێی line technology کە لە بەشێکیان تەنها بەشێکی سەرەوەی شانی یاریزانەکە لە ئۆفسایدا بوو و بەشە گۆڵەکەی تریش هەر بەشێکی کەم بوو کە ئەوە بە هیچ شێوەیەک نە بە ڤار نە بە هیچ چاوێک نەئەبینرا تەنها بەو سیستەمی line technology نەبێت ئەمە دیسانەوە وەکو وتمان تەکنەلۆجیا زۆر وەکو هەموو بوارەکانی ژیان خزمەتی زۆری گەیانووە بە زۆربەی بوارەکان ناویشیانە وەرزش و بە تایبەتیش ئێمە گەر بێینە سەر باسی تۆپی پێ کە هەر وەکو وتمان خزمەتێکی زۆری گەیانووە و بوونی ئەو هەموو تەکنەلۆجیا و کەرانەش وەکو وتم کاریگەرێکی هەبوو لەوەی کە کارتی سوور هەر ئێستا لەم پاڵەوانێتیە تەنها یەک کارتی دیرەکت هەبووە. بەڵێ کاک دانا هەموو شتێک دەزانین کاتێک کە یەکەم جار بێت قسە و باسی زۆر لەگەڵ لەسەر دەکرێت و هەر لەم مۆندیالەدا بۆ یەکەم جار سێ ژنی ناوبژیوان یاریەکانیان بەڕێوە برد هەندێک لە یاریەکانیان بەڕێوە برد دەمەوێت بزانم قسەکان لەسەر ئەم ناوبژیوانە ژنانە چۆن بوون ئایا ئاستیان چۆن بوو ڕەخنەکان چی بوون لێیان چۆن هەڵیان دەسەنگێنیت؟ بەڵێ ئەوەی کە جێگای دڵخۆشی وەکو بەڕێز فەرمووت بۆ یەکەم جارە بەڵێ ستێفانی فراپار توانی یەکێک لەکان بەڕێوەبەرێک کە لە نێوان کۆستەریکا و ئەمریکا بوو. و یاریەکەی زۆر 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 بە سەرکەوتوویی بەڕێوە برد و ناوبژیوانە ژنەکە تر تەنها چانسی ئەوەیان هەبوو کە وەکو ناوبژیوانی چوارەم لە ناو ساحەکەیا بن بەڵام ئەمە هەنگاوێکی زۆر زۆر باشە و ئەمەش ئەوەمان پیشانەیە کە تۆپی پێ تەنها جاران ئەیان وت تەنها وەرزی پیاوانە بەڵام ئێستا بە هیچ شێوەیەک بەو شێوەیە نیە شتی کەش ئەمێ ئیشارەتی پێ بەم هێرۆ خان ئەمڕۆ لە یەکێک لە ڕووداوە سەیرەکان و یاخود بڵێین ڕووخۆشەکانی ئەمڕۆ ئەوەیە کە ناوبژیوانی پۆڵۆنی مارچیناک، سیمۆن مارچیناک ئەم یاریە بەڕێوە ئەبا، بەڵام یەکێک لە یاریدەدەرەکانی یەکێک لە یاریدەدەرەکانی باوکی لە ساڵی 1990 لایمەنی یاری فایناڵ بووە کە ئەمە ڕووداوێکی زۆر بەڵێ بە دڵنیا من ئەمڕۆ لە ئەکەی خۆم لە فەیسبووکیش دامنا کە یەکێک لە کەواتە ئەمە شتێکی مێژوویە کە کوڕ چۆنەڵی جێگەی باوکی گرتەوە. بە بە دڵنیاییەوە حەم ناوەکەشی چونکە نووسی بووم ڕاکەی لە باوکەوە بۆ کوڕ کە ئەویش ناویوان تۆماس تۆماس لستیڤس بوو کە باوکی ناوی با بڵێن باوکیشی میکال لە ساڵی ناوبژیوانێکی ناوبژیوانێکی پۆڵەندیشە بەڵێ کاک دانا بەڵێ سوتفەیەکی سەیریش لە یاری ساڵی 1990 ئەرجەنتینیش بەرامبەر ئەڵمانیا یاری کردووە کە باوکی یاریدەدەر بەڵێ باشە کاک دانا زۆر سوپاس بۆ کاتەکەت کاتێکی خۆش ئازیزان لێرەشدا هاتینە کۆتایی ئەم بەرنامەیە و تا کاتێکی تر هەر شاد و بەختەوەر بن. هەرچابد ئەمل بەنداوێ یارییا گەلەکا گرنگ کو ئەز باوەر دکەم di nêva Arjantin û Fransa de ez tiştekî ji futbolê nizanim lê ez zanim dê çita penaltiya. Tu her car divê nizanim bes pêşbîniyê te hindek car dirast bin. Dê çita penaltiya. Hêro ez bêjim dê çita penaltiya. Em her girêdayî Qatarê û karmendên ku li wê derê kar kirî raportekê dikin. Li derdora Dewhaya Qeterê dûrî çalakiya Cama Cîhanî koçberên ku binesaziya vê qehremaniya futbolê ava kirin nikarin bi awayekî rasterast bibin temaşevanên çalakiyê lê wan li herêmeke pîşesaziyê bi navê Asia Town cihek çêkiriye da ku li wir yariyên qehremaniyê bibînin. Li Doha Qeterê du herêmên temaşevan û alîgirên Qopaya Cîhanê hene. Ya yekem ew cih e ku herî zêde temaşevanên li çar aliyê cîhanê dîtine, Kornîşa Dohayê ku rêya seyrangahê ye li rex deryayê. Li meydana temaşevanan gelek ekranên mezin hene ku pêşbirgên lîstikên futbolê nîşan didin û ew meydan dikare heta 40 hezar kesan hilgire û bo temaşevanên tênî lêre bîra û alkol jî heye. Bo çar bîreyan min 200 pareyê Qeterê da. Ev meydane ku navenda Qopaya Cîhanê ye ji bo geştyaran hatiye çêkirin. Ew tenê bi qarta Hayya dikarin bikevin vê meydanê ku tenê niştecihên Qeterê an jî temaşewanên ku biletên pêşbirgan hene dikarin vê qartê werbigirin. Nêzîkî sih kîlometran dûrî Kornîşê li taxa Asyayê ya navçeya pîşesaziyê herêmek din ya temaşewanan heye. Lêre hûn xelkê rojavayî an jî bîreyê nabînin. Xwarinên hindî û sosîs hene. Ne derya heye ne jî avahiyê bilind hene. Tenê kamyon û konteynir hene. Li stadyumek kevn ya krîketê bi deh hezaran karker li hundir kom dibin. Bi giştî ji Asyaya Başûr û ji Afrîkayê. Ew li vê taxa bajarê dijîn ku bi taybetî ji bo cibicikirina koçberên Dohayê hatiye çêkirin. Pêdeviya karta heya tunî ye, ji ber ku piraniya xelkê herêma pêşesazî ji welatên koçber in û zêde xwendewar jî nîne. Ji ber vê yekê Qetarê ev pir sanahî kiriye. Her kes dikare bihêt êre bi tevahî belaş e. Ew karkerên ku binesaziya Qopaya Cîhanê ava kirine nikarin sûdê ji keda xwe werbigirin. Koçberên ku piraniya dahatên xwe dişînin bo welatê xwe da ku debara malbatên xwe bikin, nikarin qartên Hayya bikirin. Çûn û dîtina Qopaya Cîhanê bo wan gelek biha ye û ew nikarin wê dest biêxin. Bilît nûke pir biha ne. Ez bêjim ji ber pêşberka futbalê ye. Em nêzîkê dawiya Kopaya Cîhanî ne û tengasî pir in. Dibe ku ew dûrî Qopaya Cîhanê bin, Lê piştî rojek dirêj ya xebatê gelek koçber ji vê festîvalê sûdê werdigirin da ku lîstikan bibînin û bihêna xwe bidin. Li ber deriyê meydana temaşewanan nivîseka bi erebî, îngilîzî û hindî dibêje, Spas ji bo hewldanên we yên bo hilbirîna Qopaya Cîhanê ya herî baş heta niha. Raporta Jakob Luzî, Cet û Zel, Dengê Amerîka. Siwarên motorsiklên Harley Davidson bi cil û bergên Santa Claus roja Yekşemê li kolanên Tokyoyê tevlî helmeteke dijî destdirêjiya li zarokan bûn. Nêzîkî 250 motorsiklet û otomobîl di rêveçûna salane de cih girtin û ew ê serdana çar malên zarokan li Tokyoyê bikin û lîstik û şîraniyê bidin dora 350 zarokan. Rêveçûna Harley Santas çalakiyeke xêrxwaziya salane ye ku di demsala Christmasê de li bajarên çaraliyê cîhanê tê lidarxistin. Li gorî UNICEFê zarok li seranserî cîhanê di dema pandemiyê de ji ber pîvanên rêgirtina li Covid 19 rastî metirsiya zêdegavî, tundûtijî, bikaranîn û paşguhxistinê bûn. تا بەرنامەی سبەینێی کورد کۆنێکشن هیوای کاتێکی خۆشتان بۆ دەخوازین و خوداحافیز. بمینن ناو خێر و خۆشیێ دە.